Heye mîhrîcan kengî dest pê kir, heya kengî wê berdewam bike, naveroka mîhrîcanê çi ye em hinekî te guhdarî bikin lewra demên dawî de ew kesên ku ji bexçê xwe mişmişan radikin hinekî gilî û gazin dikirin derheqê mişmişan de em we guhdarî bikin. Belê Mihemed em niha li Mêletkê nin li Festîvala Mişmişan û ya Bazirganiyê li Maletkê cara 21emîn tê lidarxistin. Sê mêvanên me yên hêjayên in. Em ê bi van mêvanên xwe re him ser mişmişan him ser fuarê him jî rewşa bazirganiyê ya sanayiyê li Meletkê em ê ser van mijaran biaxivin. Ez dixwazim ewilî mêvanê xwe yê yekemîn Midûrê Fuar û Mîhrîcanê yê şaredariyê re xeber bidim. Kekê Îrhan ez dixwazim biranekê ser Mîhrîcanê dema wê ya kingê dest pê kiriye, çawa diçe em dixwazin ekîbê re xeber din. Kekê Îrfan Mîhrîcan kingê dest pê kir, çima demeke wiha de ev mîhrîcana tê kirin, wê kingê deriyê xwe bigirin dikarin hinekî agahiyan bi me re parve bike. Hûn bi xêr hatin Maltiyê, em siftewar bîn. Îsal sala 21a em fuarê Malatiyê çêdikin, Malatya Belediyesi Kültür AŞ bo fuar olarak. 21 sal in fuarê me em Maltiyê düzenlenmiş dikin. Tabi berê ber 21 salê berê fuar organize dikirin ama vika awa geniş kapsamlı nabû. 21 sal in özellikle niha sal in bir uluslararası fuar hem jî festival olarak niha sal in wan devam dike. Nav vê festîvalê de niha fuarek jî heye. Ev fuara çi ye? Vê fuarê de çi qas şîrket hene? Vira nasandina çi tê kirin? Eleqe çawa ye? Dervayê welat, hundirê welat? Hin dikarin kurtasî ser vê ji agahiyan bide. Fuar Genel Sanayi ve Ticaret Fuarı em dibêjin. Genel Sanayi ve Ticaret Fuarı. Va fuarê va şîrketê Maltiyê, şîrketê Türkiye, şîrketê Dugalê Derva ew şîrketna standê xwe divekin, va standna da şîrketê xwe milet re tanıtmış dikin. Îsal 125 şîrketê me fuarê da stand vekirin. 125 şîrketê me 25 şîrketê me derva hatin. Bajarê Amedê hatin, Trabzonê, Ankarê, İstanbulê ve derna hatin. Şîrketê me êk Almanyayê hat. Êdînî gijî Maltiyê zatê du organize sanayi bölgesi me hene. Organize sanayi bölgesi me hakikaten girin. Şîrketê me dijî organize sanayi bölgesi me êk virê va standê xwe vekirîne. Belê Kekê İrfan ji bo ez te re spas dikim em ê dîsa vegerin cem te. Belê Mihemed em dixwazin hinekî jî ser mişmişan biaxivin. Niha wextê ku Malatya tê gotin mişmiş tê bîra meriva. Em ê vê mijarê jî Kekê Cafer re biaxivin. Kekê Cafer mişmiş peyveke kîjan zimanî ye? Li Malatyê wextê ku mişmiş tê gotin çi tê bîra meriva û îsal rekolteya mişmişê hilbera wê ya çi qasan dikarin ekser vê ya agahiyan bidin me? Evet, hûn bi xêr hatine Malatyê. Malatya memleketê mişmişan e. Mişmiş başka ilajî digene ama nita Malatya nene. Mesela Iğdır'e mişmiş digeye ama nita Malatya istim naviye. Çeşitli gün kurusuya xwe naviye. Malatya memleketê mişmişan e. Dünyada Malatya mişmiş en fazla Malatya yetişmiştir. Kalite bakımından da en birinci kaliteliye. Mesela çi qas li dinyayê çi qas ser rêjeya orana wê ya? Hısal rekorta Kaysiye 80 80 hezar tona. Ama yara doluliye yani fazla ne hısal rekorte. Yekşi dongelle xist Kaysi 80 tona rekorte xwe hısal. Evet. Dinyayê da mesela em bêjin çi qasê mişmişa li Meletiyê tê gihîştandin serê dinyayê? Yani Malatya mişmişan sale üye gelirê xwe Malatya 600 hezar milyona. Yani rekorte gendiya. Ama hısal 80 ton 80 hezar ton biye. Yani li vira mişmiş kadara xwe terk edilmiş biye. Mişmişe aslında ikinci dast İvya dikaviye, tücara dikaviye. Yekşi mişmişe devleta mak, nha mişmişa ra birinci eldek mişmişe bifroşa, yani Malatya ra bir katkı xwe girê haye. Belê, ekonomiya Malatyayê de mişmiş ew ka ciyê wê çi ye mesela? Devlet divê çi bike, gel divê çi bike weko mesela hatiye îhmalkirin? Yanî îhmalkirin birincî elde li koyli hilnagiriye, dest tucêr dikeviye. Sale 300 hezar milyar gelira mişmişê heye. Ama ku va dest îkincî ela ket, mişmiş düşmüş dûye. Mişmişê fiyata gendiye hiro 2000 e. Yani aslında va 2000 panot tu parakî wan gî neye bunun masrafê xwe pir e, işçiligiya xwe pir e, yani maşakatlı ye. İkincisi dağ taş gîkirina mişmiş. Yani aslında mişmiş böyle toplum ve arazi vay böyle de ikinci şeydeki arazide şey olması lazım. Yani düz araziye te mişmişe neçîne. Yani Malatya artık dağ taş bûye mişmiş arz talep meselesiye ki talep jî hindik bû mişmiş rind da dikeviye vatandaş êk üretmiş kirî tiştî qezamiş nake. Belê. Ji bo eva kêmasiya holê bê rakirin em bêjin hilbera wê ya üretîma wê zêdetir bibe. Çi divê bê kirin li gor we mesela îsal we gor rekolte kêm maye? Rekorte îsal kêm e. Rekorte her sal 140 hezar falan bû, îsal 80 hezar e, ew jî yarısı dolulî ye. Êdî jî rind neye yani donge jî lêxist. Yalnız qatkê xwe yani ekonomiye re Malatya re 300 hezar milyon e. Yani qal tu ürüna veka para tu vilayet qazamış nakin. Yani Malatya re ürünü ki angî rind e ama ürünü ki qedara xwe terk bûye. Yani terk qedara gendiye kirine. Yani birinci elde ki devlet qatkê bike ki topke ki bihara ki hilgire hakinî qaysi birde ayağa düşmüş nawa. Belê em ji we re gelekî spas dikin. Belê Mihemed ez dixwazim hinekî jî ser warê mişmişê yê sanayî yê ticaretê xeber bidim. Ew jî sekreterê giştî yê Odeya Bazirganiyê Kekê Îzzetîn. Kekê Îzzetîn ji bo sanayiya Malatyayê mişmiş çi îfade dike? Îro fuar jî li vir ave bûye. Hûn dikarin hinek ser vê agahiyan bidin? Pêşta ez dibêjim hûn bi xêr hatine TRT 6. TRT 6 li Malatya deyînê em memnûn bûne. Ekonomiya Malatyayê hûn dizanin giştî dizanin ser mişmişê ye. Mişmişê salê Kekê Cefer got 300 milyon dolar para dikeve Malatî. Yani hem mişmiş hem tarımsal bir şeye girdiye hem de sanayi girdisi ye. Yani mişmiş üretici top dibe te tarif fabrikan fabrikan da işlenmiş dibe en az yakın sed fabrika haya. Va sed fabrika va mişmişana işlenmiş dikin dikin mamul vana dikin top dikin dişinin ihracatı. İhracatı işte 300 milyon dolar 350 milyon dolar para dikave malati. Ve seva va fuar düzenlenmiş bir festival düzenlenmiş dibe. Dizanin ki bazargani ve sanayi ki mamulê xwe nas bikirin bi nas kirin dik ancak bifroşin. Ve seveke fuar lazım ve fuara da Malatya ra pir faydalı dibe. Hem Malatya ra hem Türkiye ra. Yani sanayi Türkiye ki mamulê xwe nû dertêxin tînin li vira fuarê danatmış dikin. E, tabi wen bu sanayi ki ticaret ki artmış dibe, sanayi ki artmış dibe, Malatya ra fayda xwe dibe. E, Li vira Malatyayê çi qas em bêjin fabrîkayanên sedî çendê vana mişmişê dişixulînin hilber ürünên mişmişê çê dikin mesela dikarin. Sektörê gıda ser mişmişê ye. Yani ey fazla ey pirê nîvî pirtir ser mişmişê ye. Yani 5000 aile, 5000 aile her aile 5 merhaba 250 hezar nüfus. Yani zaten Malatya nüfusu xas 786 hezara. 706 hezar demek sê milyon yek li ser mişmişê ye ekonomiya xwe yani gelira xwe ser mişmişê ye. Vê sevê yani ekonomiya Malatyayê li ser mişmişê ye. Kekê İzzet em ji we gelekî spas dikin. Ez car din dixwazim vegerim Kekê Cafer. Kekê Cafer yek jî vira her sal karkerên demsalî mevsimlik işçi tênê Malatyayê. Rewşa wana çawa ye, hûn ji bo wana xebateke çawa dikin, niha şert û mercê xebata wana çawa dikarin hinekî kurtasî ser wê agahiya bidin. Ev işçiyana li Adiyamanê li Urfê li Batmanê têne vira özel idare ciye wana çêkirine, şina wana çêkirine, şina wana banyo, barınma yeriya gendiya çêkirine. Yomiye 35 milyon yomiye hildigirine. Zaten kavnan nen Malatya mişmişî üretimi gendiya jî işlemi gendiya jî kes şan nakak bike. E evnal der têne ki hatin vira li vira jî özel idare tamamen şine gendiya gî. Duşêriya gendiya, banyoya gendiya, seyar tuvalete gendiya qurmiş kirine. Ewna jî wî şeklî têne vira mevsimlik olarak du man sê man dixewitine hinda şinda terine memleketê xwe. Belê em ji re spas dikin gelek sax bin. Belê Mihemed wek davî jî ez dixwazim dîsa kekê Îrfan pirs bikim ev organîzasyona wê hetanî kingê devam bike vê organîzasyonê de hin konser jî bernameyek wê jî hatiye amadekirin. Kekê Îrfan Hûn dikarin nekî behsa organîzasyonê bikin, konser jî û çalakiyên din jî hatine amadekirin. Hûn ê ser vê ya çi bêjin? Festîvalê me fuar ew fuarê de pênc ya festîval jî dewam dike. Him fuar heye him festîval heye. Şûnê ku em fuarê virê ve organîze dikin yaxinî Gulê, Orduzu Pınarbaşı em dibêjin. Virê ve vê save mal tê milet êvarê hûnikî virê ve hûnikiyê milet tê virê ve. Sadece ün fuarê vira organîze bikin milet pir vê avê nê. Vê sevê me pênc boyunca festîval me jê hey. Duh dest pê kir sat heşta de duh Alîşan hewî. Îşev înşallah Mustafa Ceceli, Murat Göğebakan su ondan sonra Rafet El Roman heta rî bazarê son gün Bengü konsera xwe heye ser vê konsere jî em ê înşallah rê bazarê festîvalê xwe sax bikin înşallah. Yani hûn dibêjin bira welatî bêne beşdarî konseran jî bibin. Pênc boyunca em Maltê bajarê me yaxinî Maltê giya Beklemişî vir dikin înşallah. Katin virê va ser serî me şîna xwe heye. Belê em ji we re gelekî spas dikin. Belê Mihemed em li Malatyeyê bûn li vira festîvala 21emîn ya mişmişan û fuara bazirganiyê heye. Fuar du sê rojên dinê jî devam dike û welatî yên ku dixwazin bên derbarê hilberên mişmişê de bazirganiyê de agahiyan bigirin dikarin bên serdana fuarê bikin û êvarê jî bi konsere ve bêhna xwe vedên. Havîneke xweş derbas bikin vê gavê ji Malatyeyê gotinê me ev qas in. Berê ji xwe Kek Bîlal doh ser televîzyonê konsera stranbêj Alîşan hebû min nerî Mîhrîcana 21emîn a Meletyeyê dinivîsê min got rayedarên ku vê organîzasyonê vê fuarê li dar dixin tiştekî baş kirine bi rastî jî wekî ku rayedar jî dibêjin tenê bi fuarê çê nabe divê dilê gel jî şa bikin xweş bikin Alîşan hatibû dibêjin Murat Göğebakan wê Bengî bê heya pênc rojan dawiya hefteyê wê berdewam bike Dil dixwest ku em jî li wê derê bin, em guhdarî bikin, em ser wê derê bigerin. Gelekî gilî û gazinê wan heye. Lewra tiştê ku ji reqemên ku min fêm kir ez te re parve bikim. Niha dibêjin li Meletiyê hejmara Meletiyê, serhejmara Meletiyê 750,000 e. 250,000 kes debara malbata wan li ser mişmişê ye. Ev gilî û gazinê wan jî ji vê weşana me me baş fêm kir. Lewra dibêjin 300 milyon dolar hatiniya Meletiyê ji ser mişmişa ye. Ez bawer dikim temaşevanê me yên ku hîna mişmişa Meletiyê nexwarine hene, heya ku mişmişa Meletiyê neyê temandin, mero tema mişmişê jî fêm nake. Em gelekî spas dikin ji bo girêdana zindî ji bo mêvanên te. Belê temaşevan Nejat dorê de manşetên rojnameyan hene, em ê Milliyetê berdewam bikin. Bi rastî jî hevalkî me ji Meletiyê mişmişek anîbû. Got, Tu kare bitemîne min tenê mişmişek Meletiyê xwar, mişmişek li gor mişmişên din, li gor mişmişa Îzmîrê li wê devera Rojavayê hinekî dijî hûrtir e, sipehîtir e, lê belê temik li ser e. Min got heya 25 salê xwe ew mişmişên ku min xwarî hemil beravê ye ew qasî teme xweş li ser mişmişa Meletî heye. Gilî û gazin gelekî zêde ye lewra serjimêra Meletiyê piraniya wan ji siye malbatan yek debara xwe li ser mişmişê dike Û tema wê jî pir xweş e, derfirotin divê ev tevkarî ji aliyê dewletê bê zêdekirin. Car caran em ser ekranê xwe van gilî û gazinê ku hilberîna mişmişan jî dikin ser ekranê îro ji me re zelaltir bû. Lewra dibêjin salê hatiniya wê 300 milyon dolar e. 300 milyon dolar jî ji bo bajarek wek Meletiyê ne perekin dike bi rastî jî. Em gelekî spas dikin ji bo vê girêdana zindî ji bo mêvanên ku beşdarî weşana bû. Em beş.